kar û çawane îro me dîsa me pirtûka xwe zanyarî em ê dîsa waneyek nû bibin em ê waneya duyem ji beşa yekem me bibin ya rafê pênca ka em dest bi waneya xwe bikin. Îro waneya me ser qirêjbûna jîngehê. Şagirtên hêja qirêjbûna jîngehê ka em naskin qirêjbûna jîngehê çawa çi ye? Çawa çê dibe ev qirêjbûna jîngehê? Gelo hûn zanin jîngeha me çawa qirêj dibe. Huk hûn zanin ku jîngeha me ji heyînê zindî û nezindî me got pêk tê hola me pêk tîne. Ew hola me ji çi pêk tê? Me got ji av û hewa û axê pêk tê. Gelo ku ev jîngeha me qirêj be em ê karbin jiyana xwe berdewam bikin? Em nikarin jiyana xwe berdewam bikin. Ji ber vê yekê ku ok me ok mirovan heger hin ok lawira şînatî heger karbin jiyana xwe berdewam bikin li vê jîngehê de pêwistiya we bi çi heye? Pêwistiya we jîngeheka paqij heye. Pêwistiya we me got jîngeheka paqij heye. Kam warin ok pênase ji qirêjbûna jîngehê re bêjin. Qirêjbûna jîngehê çi ye? Şagirtên hêja me got qirêjbûna jîngehê me got çi ye? Ew qirêja ku di encama kar û xebatên yan karê me rojane û çalakiyên me rojane got em çi em buwara dibin çi digihîne se qirêjbûnekî digihîne jîngeha me ev qirêjbûn dibe sedema çi veguherîne. Ka em bi hev re binivîsin. Çi ye se qirêjbûna jîngehê? Ew qirêja ku di encama çi? Xebat û çalakiyên me yên rojane çê dibe? Ev qirêj dibe sedema veguherîne. Yani ev qirêja ku ji encama çalakî û xebatiyê me yê rojane dibe çê? Dibe sedema veguherîne. Yani jîngeha me got ji ber qirêja got ji hin kar û xebatê me çê dibin dibe ok çê? Dibe ok sedemê. Xemê bi hev re em ê cûreyên qirêjbûnê bê cûreyên qirêjê bin. Cûreyên qirêjbûnê. Hin cûreyên ji wan hene em ê hin ji wan bêjin. Gelek cûreyên qirêjbûnê ku jîngeha me qirêj dikin em ê hin ji wan bêjin. Yekem qirêjbûna avê. Qirêjbûna avê. Gelo şagirtên hêja hûn dizanin ava gom dixwin bê pêwistiya me rojane bi avê heye. Dema ku ava me qirêj be em ê karbin avê vexwin, em ê karbin jiyaneka xwe, em ê karbin li vir jiyana xwe berdewam bikin bê av. Em nikarin. Temam. Em nikarin. Vê derê qirêjbûna got di rewşa avê de çê dibe? Yani ew veguherîna got avê de çê dibe? Çi dike? Li vir bandoreka neyînî li zindiyan dike. Hin zindiyên got di nav avê de dijîn û hin em bêjin li ava xwarinê a paqij got em dixwin bandoreka neyînî lê dike. Ev veguherîna got nav avê de çê dibe û ji bo karê me rojane jî naye bi kar anî. Yani dema ku ava me qirêj be em nikarin ji bo karê xwe rojane bi kar bînin. Sedemê wê çi ye? Sedem. Em ok sedem binivîsin. Sedem ok em bêjin bermahiyên kargehan û yên mirovan bermahiyên ku ji mirova dibînin got avê ji nav avê dibin sedema çê? Dibin sedema qirêjbûna avê. Bermahiyên
برماهین وەک چێ مەگۆک یێن کارگەها و وەک یێن مرۆڤانش هەر وەکی دو gelek tiştê nêj hene têm kar anîn dibin serdema qirêjbûna avê şagirtên hêja hemwarin cûreya dûa bibin ji qirêjbûna yan jî cûreyên qirêjbûnê cûreya duyem ji qirêjbûna ji qirêjbûnê ji cûreyan qirêjbûnê çi ye cûreya duyem qirêjbûna hewayan bêjin qirêjbûna hewayê qirêjbûna hewayê çawa hewa me ev hewa ku em dikarbin bi hindana xwe pê bistînin hege heweka paqij derdora me tune be em ê nikarbin vê jî jiyana xwe berdewam bikin yanî bê hewa em nikarin jiyana xwe jî berdewam bikin sedemên wê çi ne sedemê qirêjbûna hewayê sedemên wênekê em dikarin bêjin duyên kargeh û terembêla jî şagirtên hêja dema ku em diçin ber kargehekî de em çi dibînin em dibînin ku wek duyekî ji serê va kargehan derdikeve yan dema em der terembêlek em derbas dibin em dibînin çi de duyî jê derdikeve ev duyehan çi dike bandoreka neyînî nav hewayê dike ji ber ku çê karbondioksîd nava de heye ji ber vê yekê bandoreka neyînî lê hewayê dike me got duyê kargehan û terembêl û çi jî wek toz ew jî hewayê qirêj dike em bêjin wek bakterî wek çi jî wek gaza karbondioksîd gaza karbondioksîd me digot me bi latînî datanîn CO2 jê bêj bêdelan bêjin karbondioksîd em bêjin CO2 û gaza çi jî gaza karbon monoksîd CO tenê bes tamam şagirtên hêja ev her du gaz jî dema ku cîngeha me de zêde bibe yan rêjeyan wa jî zêde bibe wê çi bike bandoreka neyînî derdora me bike yanî ku karbondioksîd û karbon monoksîd jî zêde bibe di hewayê de oksîjîn kêm be wê li vê derê mirov heger heyînên zidî wê nikarbin jiyana xwe berdewam bikin bê oksîjîn tamam vir wek ronîkirin em bêjin yan wek nîşeyekê dema ku rêjeya gaza karbon monoksîd di hewayê de zêde bibe vê demê dibe sedema nexweşiyan yan nexweşiya jehriyê rêjeya karbon monoksîd ne karbondioksîd karbon monoksîd got zêde bibe çê wê bibe sedema nexweşiya jehriyê tamam şagirtên hêja vê derê me her sê cûreyên xwe qirêjbûnê me nas kir me goya destpêkê qirêjbûna avê me goya duyem çi bû qirêjbûna ku di hewayê de çê dibe û ya sêyem me hê nebiriye niha em ê bêjin ya sêyem me dûwa te nebir me ya sêyem niha ji we bêjin vir binivîsim
مددوا تاني دا أما يا سيمها قريجبونا آخي شاكرتين هجا قريجبونا دا آخي دا چوا چيد مگو قريج دبا جبركو هن سدم هنا كو في آخامة قريج دكن مگو بدا انجامة تبليبونا هن هيبرين كو زيان ددن آخامة هن هيبران كو ام دخنا بآخده كو زيان دقهينه ده هن جوان هيبران مگو چنه سدمه و وكچه وك هيبرين كيميائي يان درمانه كيزكا ام بيجن وكچه درمانه كيزكان ام شيجي بيجن وك هن تشتكو مروف بيراد بن خنا آخده قريج دكن يعني دماكو مروف تشتكي بخو وك خوارنه كيبه تشتكي به كو كيسه في خوارنه دافيجن نافي آخه دبه سدمه قريجبون نافي آخه يعني مروف دماكو خلاص دكن قريج اب قريج اكو دستوات خنا آخده يأبخ دماكو هبقى قريج بك بنافده وبيبتشي وبس سدما قريجبونا في آخر وأبخ نما عم تكارن نافي آخر تشتكي بتشيني كو عمجي سود بقى أمون في دري شاقتني هجا بيشتي مهرسي جوريين خوي قريجبونا بر أزواك نيشيك جور بيجي مثلا قريجبونا آخر قريجبونا آخر باندور دكا تشيجي المروفانج باندور دكا يعني دماكو عم بيجن مروف أختي خوارنا كي بخو جشيناتيه كي به يعني ج لاورا كي به هجر لاور فيشيناتيه خوار به بس دما قريجبونا مينا كان بيجن هو گوشت به وك شير به وك هيك بن افي درجي دبا افش جبر قريجبونا اخي اف باندور دكه المروفانجي ولا اورانجي في دري ما هرسن جورين خوي قريجبونا بر نها دمين گشتي ين قريجبونا جينجه يكم سدما يكمين چیه پیشکتنا پیشسازیه پیشکتنا پیشسازی يعني دما قالك سازي چه بن دباجاره كده يعني قالك كارگه چه ببن يبه سدمكا چه يا گشتي يا قريجبونا جينگه هامه يا دويم چيه ام بيجن يا دويم او قريجه كود انجامه قريجه كو de انجامه volkan و اردهج دردكذا ابيات دويم يعني دماكو volkanek çed be yan اردهجك çed be hin qrej derdkevin serwen erde û dibin sedemên giştiyên qrejbûna jîngehê ya sêmen bêjin ya sêyem wek gaza ku ji boriyê kargeh û tenam bêlan derdikeve. Ya çara
زێدەبوونە شوێنەیان دناو باژاردا. Vê derê şagirdên hêja gaza ku ji boriyên kargehan derdikeve û jiyê eksozên terebêla jî derdikeve dibe sedemeka xirêjbûna vê jîngeha me. Wekî tên ha me got cûreya di cûreya ya duyem de ya xirêjbûna hewayê de me got ew duyên ku ji kargehan û terebêlan derdikeve dibe sedema çê xirêjbûna hewayê. Vê derê jî sedemeka giştiyê ji bo xirêjbûna hewayê. Ya çara zêdebûna şêneyan di nav bajar de. Dema ku mirov gelek bibin di nav bajarekî de vê demê xirêjbûna ku ev mirov dikin yan ji ber karê xwe rojane vê derê qirêjiyê dihînin dibe sedemeka giştî ya xirêjbûna jîngeha me. Vê awayî me sedemên giştiyê xirêjbûnê jî bir. Kam bi hev re em wek çê em wek çareyekî bibîn. Em o çareyan ji bo xirêjbûna jîngehê. Wek çareserî. Gelo hûn dizanin çareserî çi ne? Ka hûn jî me re bihezin. Ka em çi çareseriya bêjin ji bo ku jîngeha me paqij bimîne. Em ji xwe hin çareyan bibîn ji bo em derdora xwe paqij bikin û jîngeha xwe paqij bihêlin ji bo jîngeha me qirêj nebe. Em bêjin çareserî ji bo qirêjbûna jîngehê. Ya yekem. Em ê çi bikin ku jîngeha me qirêj nebe. Yani çareserî em çareserî bîn ji bo jîngeha me qirêj nebe. Yani ji bo paqij bimîne. Destpêkê çi? Paqijkirina çi? Çem û deryayan. Ji ber mahiyan. Şagirdên hêja wek em dizanin dema ku hûn ber çemekî diçîn û dibînin çiqa naylon tê de hene, çiqa qirêj tê de heye, çiqa qeynê avê tê de hene. Gelek qirêj nav çem û vê deryayan de heye, nav avê de heye. Pêwîst e em çi bikin? Em van çeman û deryayan ji çê ji van got ev bermahiyên mirovan yekûm davê ji navê avê pêwîst e em wanekê paqij bikin û nehên qirêj be. Ya duyem bîrên avê. Bîrên avê li cihê ku qirêj neyên kolan. Li cihê ne tendurust yan qirêj yani ne tendurust neyên kolan. Yani em neçin bîrên avê li cihên bêjin wek ber çemekî qirêj be, çemekî got yan ber ahka qirêj be em hen bikolin. Pêwîstiya me bi cihekî paqij heye ku ji ber ku aveka paqij em ji wê derê bikişînin ji xwe re. Aveka paqij bibin ji wê derê. Ya sêyem jî çareyan avdaniya dar û şînatiyan bi aveka paqij.
همون وی داره آفدانیه دار و شیناتیان هگرم دار و شیناتیان با آب کپاقیج ام آب ندن و باندور الوان دار و شیناتیه بکن و امنی کان تسود و تیمار جوان دار و شیناتیان هل بگرن تمام امنی کان جوانه که ور بگرن یعنی ام بیشن وقت دار هگر تیمار هم جی بخون دما کو آب قریج به و اف تیمار جی قریج به جبر وی که پیوستیام با آب کپاقیج هه جبو کو دار و شیناتی تندرست بن و متکار بن جه تیمارا بخون یا چاره چاندنا دار و شیناتیان دار و شیناتیان ام بچین جبر کوچما جبر کو دار و شیناتی گاز اکسیژنه ده در دورامه جبر ویکی پیوستیامه بچاندن دار و شیناتیان هج بو اکسیژنه بده هوایامه اون کاربن ام جان خواه بردام وی اوای شاگرد هجا موک چاره سری یان چاره هج بو قرجبونا جنگه هج مدید و ما بهبر سدما جیمه بر و ما چی جبر ما قره ما جورين قرجبونا يجبر ما قرجبونا آوه واخه و قرجبونا هوایج مبر وی اوای مگهان داویا وانه اخوه بريام داوي بكن ام برسن نرخاندنه جيب هبره چاره سر بكن برسن نرخاندنه هواكين راست بهمايا راست وين شاش بهمايا شاش نشان بك برسا كميل بيجه فولكان واردهج جسدمه قريجبونينه راسته جسدمه قريجبونينه جبر وامه قد فولكان واردهج جسدمه قريجبونه يا دويم آب و هوا جيبكاتين جينجه هنا راسته جيبكاتين جينجه هنا غازا كربون ديوكسيد غازا كابسوده غازا كربون ديوكسيد يا CO2 مجور قد تسوده ناده در دورامه جبر وی کیم بجین شاشه قاطع جیر یا ارده شاشه جبر قاطع جور یا ارده برسا دویم چاق رجبون آوه باندورا نینی لسر مرو و مالبات و جواکه دکه امورن به حفره ببینن روپلا بیست وی داره رجبون آوه سدمه چیه جبر کو اف وگهرینا گونال آوه ده چید به هین چیت کل ویداره باندوره کنه اینی در دور آمد که و زندیات که و جبو کار می روزانه جی آب نه کار آنیش بر وی که افقرش بون باندوره دکه. پرساسیم والهی نجار داغرن جوره قرجبونه چند جوره می قرجبونه مگوسینه قرجبونه آوه قرجبونه آخه و قرجبونه هوای ویداره والهیان همی داغرن. پرسا دویم جسدم قرجبونه سه سدم آمده و چهار سدم آمده هاوانه مگو پیشکتنا پیش سازیه و یا دویم گازا کوج کارگاه اندرد که و اکسوزین ترامبیل اندرد که ابدو و یا سیم چه مگو کارم زیاده بون اشیانه نه باجارده یا نمت کار بیشین چیزی قرجه کود انجام ولکان و اردهجده چید به شاگرد هجاب وی آوایم پرسن نرخانه جی مبداوی کرد حتی وانه کادن مین ناف خیر و خوشید